Li derdora bajarê girê spî şer û pevçûn didome. Ya pegê bang li sivîlên herêmê goderbasî herêma Cezîrê ya Rojava bibin. Operasyonu şerê girtina herêma girê spî ya Rojava didome. Ya herî dawî şervanên Yepega û hêzên Burkan el Furat beşek ji bajarokê Silûgeyê girê spî ji destê Daişê derxistin û riya di navbera girê spî û Helebê jî xistin bin kontrola xwe de. Şervanên yekîneyên parastina gel Yepega û şervanên Burkan el Furat gihiştine dergehê azadkirina bajarokê girê spî û gundên Cendawî, Eydaniyê, Ebu Cebir û Eyn Silûg rêzgar kirin. Ji aliyê Rojavayê girê spî ve jî şervanên Burkan el Furat û piştî azadkirina gundên Ebu Xezra, Ebu Zuhur, Bedriyê, Xirbet Ebûd û Tirba gihiştine ser sînorê girê spî. Hevdem berdevkê Yepega Rêdûr Xelîl li ser rûpela taybet a Yepega li ser Facebookê bang li welatiyên golnavçeyên dibin kontrola Daişê de dijîn kir. Goberê xwe bidin navçeyên dibin kontrola Yepegê de. Rêdûr Xelîl diyar kir jî got ew dê hemû pêwîstî û alîkariyan ji bo wan welatiyên godê berê xwe bidin bajarên Hesekê û Serêkaniyê peyda bikin. Ji aliyekê din ve Yepegê bang li sivîl û welatiyên goşber şer ji mal û warê xwe direvin û li ser sînorê asê dimînin kir got derbasî herêma Cezîrê bibin. Yepega her wiha ragihand got çi ji destê wan were dê ji bo parastina sivîlan û hewandina wan bikin dema şer jî biqede dê alîkariyan wan bikin ji bo vegerin mal û warê xwe. Yepega anî ziman got Daişê sivîlên herêmê ji xwe re weke mertal bikartîne û xwe li pişt wan diveşêre. Heta niha bi hezaran sivîlên herêma girê spî ji ber şer koçber bûne. Hinek ji wan derbasî Tirkiye bûne û hinek ji wan derbasî Kobanê bûn û beşek ji wan jî li ser sînora Tirkiye û Rojava asê mane. Li gorî wê nû dîmenên guhatine belavkirin, çekdarên Daişê bi zora çekan ew sivîlên got li ser sînorê Tirkiye kom bûne dîsa vedgerînin. Di hinek ji wan dîmenan de tê dîtin got leşkerên Tirk û çekdarên Daişê beramberî hevrawestiyan e.